Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birid min hîro ekê ji waro tefsîrê Ayet el Kursî ji waro tefsîr kim. Ayet el Kursî taban pir însan dixwînin welakin çi manesî wî nizanin fewelîzalik eke ji waro Ayet el Kursî tefsîr kim em sakin ezametê Xwedê Rebbil Alemîn û qudretê Xwedê Rebbil Alemîn bi rêkê vê ayeto. Vê ayeto tiştînî ji me ro hewl doyî ser Xwedê Rebbil Alemîn tiştîkî pir ezîm e fe em werin em kê ji we ro tefsîr kin û ji bîr mekin ê îştîrak nekirî îştîrak kin û fîdyo jî belo bikin ez se dikim subhanallah nihê roje her fîdyo 20,000 25,000 muşahede hebî nako mihê roje xelas bî muşahedet nemo her fîdyo hezar hezar dised pênsedî Hasbinallah ve ni'mel wekîl. Birid min îman û îbadet li qiya û emel ne bes bi mihê roje gerek însan li miyê xwe kok bernedê gerek zikirê xwe bernedê gerek xwendinê Qur'anê îla xêr zalik fe emel gerek tim em bikin ji Xwedê Rebbil Alemîn re ne bes mihê roje ne bes royî înê ne bes bi munasebet fewelîzalik et-ta'a wel-îbade gerek em tim ji Xwedê xwe re bikin Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim we'bud rabbeke hette ye'tiyekel yeqîn yanî îbadetliqiya ji Xwedê re bike bermede tim tike bike heta saetê mirinê werî însên gerek însan wextê çû cem Xwedê Rebbil Alemîn bil emel salih we-ta'a herê cem Xwedê xwe Rebbil Alemîn. İzan îştîrak kin û qenat belo bikin Xwedê ji we razî bê bilo tefaul çê bibê ecr û sewab ji min re û ji we re û ji gişt kore înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim. Me got Er-Rehman fîd-dunya wer-Rehîm fil-axire çi manasê Er-Rehman wer-Rehîm manasê Er-Rehman bi dinê de Xwedê li me re tê rehmê wer-Rehîm royê qiyametê. Tefsîrek din heye dibe Er-Rehman bi şekil am ji gişt koro wer-Rehîm Xwedê dibe Bismillahirrahmanirrahim yextassu bi rehmetihi men yeşa yanî Rehman am ji gişt koroyê wer-Rehîm xas yextassu bi rehmetihi men yeşa vel-ilmu indallah subhanahu ve teala fe îzan Er-Rehman wer-Rehîm ne wekî hev in her navek manesê xwe heye. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Berîgî şûrêd Allah. Sakin çi qasî ji Adem heta hîro heta rayê qiyametê subhanallah çi qasî însên îbadetliqiya ji xêrî Xwedê re dikin yanî çi qasî deyenê heye heva ji Mesîh re secde dikin îbadetliqiya dikin ji dêkê gêndir re heva ji senem re heva ji selîb re heva ji rû re heva ji hêv re hindiyê bi tenê 3000 deyenet tê de heye her yek ji wana ji tiştekî re îbadetliqiya dike û ji tiştekî re secde dike ji mişko re ji çêlo re ji jino re ji ovê re pir tiştînî hene îbadetliqi jê re dikin weliyazu billah fe her tiştekî navê xwe heye her tiştek navê xwe heye em bibên meselen cerdûn navê xwe cerdûn alihetun ceradîn bi xwe alî heye jê re îbadetliqiyo dikin çêl meselen jê re îbadetliqiyo dikin alihetu şems alihetul bihar îla xêr zalik her tiştekî jê re secde dikin jê re îbadetliqiyo dikin taban ji xêrî Xwedê re navê xwe heye. Sakin bolê xwe pêdin ji Adem heta nakno و inşallah bi ê Xwedê heta rayê qiyametê çi qasî tiştînî heye jê re îbadetliqiyo dikin secde dikin weliyazu billah wedî ji vana tiştekî heye navê xwe Allah no her tiştek alihet keza ve keza navê xwe heye welakin navê Xwedê Rebbil Alemîn heva navek xas bi Xwedê Rebbil Alemîn welew çi qasî alihet hebe چه قاسی عبادت لقیه ji غیری خودی رو بکه ji آدم حتی هیرو حتی رای قیامت هر کس هاو اوی خو بس ولكن ساكن. Mu'cîzê min mu'cîzatîllahî subhane we teala innî tiştîkî navê xwe Allah xeyrî Rebbil alemîn tine ye. Fe Rebbil alemîn vê nava navî gende navek xas bi Xwedê Rebbil alemîn nameşê kes innî vê nava navê xwe bike. Ew meselen herê senem û filan û filan vê navna yanî meselen navê senem bi navê Allah bikin. Navê Allah kes tine yê navê Allah illem Xwedê Rebbil Alemîn feqet. Fe îzen Allahu la îlahe illa huwel hayyul qeyyûm. Xwedê Rebbil Alemîn hey el qeyyûm ellezî eqame semawatî wel erd we eqame mexlûqatih we eqame kul şê. Xwedê Rebbil Alemîn hey Namire Xwedê Rebbilalemîn. Çiqasî mexlûqat heye, tiştî nî heye, Xwedê Rebbilalemîn vano xelq kirî, ne hevalê ginde heye, ne qiçkê ginde heye, ne şerîk heye, ne ne ortoqê ginde ebeden ebeden ebeden. Allah wahid ehed ferd semed qul huwallahu ehed Allahu semed lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehed Her yek warê ê bibê dînê min filon dîn e. Herê bibê Xwedê Rebbilalemîn ewladê ginde heye, Xwedê qiçkê wî heye, Xwedê jînê wî heye. Heva kufr bi xwe kofir e ê vê şûrno bike, ê bibike ê bibê hevalê Xwedê heye û ê bi Quran qenaet neke û ê bi Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qenaet neke heva kufriya dike wel'iyazu billah. Yanî yek hîro bibe meselen ez mesîhî me û qenaet neke bê bi Pêxember Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem emelê te û vê tiştî ê didikê heva merdûd ser te ye. Yanî wextê tikê bibe ez mesîhî me û fi'len bi dînê heq û heqîqet dînê mesîhî ti bimeşê bes welakîn îmanê te bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem êkê hebe, bi enbiya û murselîn êkê hebe, bi kutab êkê hebe. Ti qenaetê xwe bi Quran ti nake. Qenaetê xwe meselen bi Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ti nake. Ê emelê te ku derê çû vi derê, emelê te merdûd e ji te re. Ti çi bike, ti çi neke, emelê te ne meqbûl e. Xêr e, îmanê te bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tine ye û bi Quran tine ye. Xwedê Rebbil Alemîn dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim, Inne'd-dîne indellahil-Îslam. Ji Adem heta Îsa aleyhîsselam heta Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heta royê qeyametê heva Quran û ayeta Xwedê dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim, Inne'd-dîne indellahil-Îslam Dîn bi xwe îslamete û şurûtê îslam em gî zanin çi ye? Şehadetî en la îlahe îllallah berî gî ti kê bibê Xwedê yek e. Nameşe ti bi ortoqê Xwedê û hevalê Xwedê ti çêkê. Ti bibê quçkê Xwedê heye, ortoqê Xwedê heye. Mesîh dibên çi dibên? Îsa layî Xwedê ye, Meryem jinê Xwedê ye û nizanim çi. Şurûtê îslêm ti kê bibê la îlahe îllallah ti kê îtîraf kê Xwedê yek e. Nameşe tu ortoqê û hevalê Xwedê Rebbil-Alemîn ti bike. Îzen Xwedê dibê inne'd-dîne indellahî'l-îslam. Dînê, dîn bi xwe îslam cem Xwedê Rebbil-Alemîn ji Adem heta pêxemberî me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê dîsa got çi bi ayet, Ve men yebtexî geyre'l-îslamî dînen felen yuqbele minh. Fe her însan yê here bi diyanetek bimeşe xeyrî dînê îslam, dînê gende û emelê gende merdûd e ser gende. Fe welîzalik ve men yebtexî geyre'l-îslamî dînen felen yuqbele minh. Şurût-il-îslam me'rûf in, şehadet en lâ îlâhe îllallah ve enne Muhammeden Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, îqam-is-selâ, îtâ-iz-zekâ, siyam Ramadan, heccul-beyt limen îsteta'a îleyhî sebîlâ. Fe îzen çiqasî mexlûqat heye, çiqasî însan heye îbadetliqiya ji xeyrî Xwedê re dikin, her yek tiştekî xwe hanî jê re secde dikin û jê re îbadetliqiya dikin wel'iyazû billah, heva ji cerdûnê re, heva ji mişkê re, heva ji sersirikê re, heva ji jina re, heva ji hêv re, heva ji rû re, heva ji avê re, heva ji çêlê re, her yek tiştekî xwe hanî jê re secde dikin û îbadetliqiya dikin wel'iyazû billah. Û her yek ji vano navek xwe heye, ema navê Allah feqet navê Xwedê Rebbil Alemîn, heva mucîzetek ji Xwedê Rebbil Alemîn, innî çiqasî alîhet heye, her yek ji vano navek xwe heye, welakin nameşê navê wan innî bi navê Allah bê. Vê nava xas bi Xwedê Rebbil Alemîn feqet. Îzen, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm. La te'xuzuhu sinetun we la newm. Yanî ne xew dike, ne. Serî xwe dî dinê wella xew dike no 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 la te'xuduhu sîne yanî xeflê xeflê. Mûsa aleyhî selam wextê bi Rebbil Alemîn re deng kirî qale ya Rebbî hel ente tenam qale la ya Mûsa welakin imla qedehan minel ma we'tî îley. Mûsa aleyhî selam got ya Rebbî tu xew dikê? Got ya Mûsa. Rebbil Alemîn got ya Mûsa ez xew nokim. Her qedehek ovê tiji bike wer şûnê xwe ê tu min ro deng dikê. Robî qedehek ov ji fixor tiji kir hot ver destî Xwedê Rebbil Alemîn sikinî. Ferobî Xwedê Rebbil Alemîn çi kir? Xew şand rûçikê Mûsa aleyhîsselam. Mûsa aleyhîsselam qedehê ovê bi destê xwe girtî, fe Xwedê Rebbil Alemîn xew şand rûçikê Mûsa aleyhîsselam. Mûsa aleyhîsselam xew diçû, destî girdi vebî, qedehê ovê ket erdê şikî fexor û ov rijî ser erdê robî tovilê. Mûsa aleyhîsselam neket erdê ho, yonî hone ciz'îkî besît xew diçû û robî. Qedeh dest gin diket. Fe Rebbil Alemîn got, Qale ya Mûsa, mâzâ sena'te bil qedeh, ya Mûsa, Te bi qedeh çi kir? Got, Ya Rebbî em xew do çûm, ji dest min do ket û şikî û ov çû. Qale ene eydan ya Mûsa îze numt we gafult, yanî ev xew kim se, dinê xero bibe erd û ezman ê bikeve, fe îzen la te'xuzuhu sînetu we la newm. Subhanallah, ne xew dike, ne çîçkê, ne vedihesê, heto Xwedê em bibên wella re'd dibe heto vedihesê, hoşo Xwedê Rebbil Alemîn. Allahu nûru semawati wel erd. Allahu qewî, Allahu metîn, Allahul Heyy, Allahul Qeyyûm, la te'xuzuhu sînetun we la newm, ne re'd dibe, ne xew dike, ne erê û ne no, ne dixe û ne vedixe, ebeden, ebeden, ebeden. Subhanallah, Subhanallahil Azîm. La te'xuzuhu sînetun we la newm, lehu ma fis semawati we ma fil erd. Çi bi erd û ezmên heyî gî Xudanî wan kî ye? Rebbil Alemîn, Xudan erd û ezman û çi me bînê wan do heye? Rebbil Alemîn Xudanê vê tiştî ye. Subhanallah. Lehu ma fîs semawatî we ma fîl erd. Men zellezî yeşfe'u indehu royê qiyametê kî ê ke ji te re şefaet ke cem wî îlle biîznih heger Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ê ke ji te re şefaet ke Quran tu bi Quran dixwînê Quran ê ji te re şefaet dike rayê qiyametê, gî bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn, Men zellezî yeşfe'u indehu îlla bi îznih, ye'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum, Me bînê destê te, bi dilê te, bi nêtê te çi yanî tu çi dike, tu çi nake, te çi nêt kirî gî zanê. Ji pişt te do çi heye çi tine ye, ji pêşî te do çi heye çi tine ye, bi dilê te do, bi çavê te, bi nezerê te, Tu bi çi mesele nêt dikê gîzanê gîzanê. Xwedê dibê çi Bîsmillahîrrahmanîrrahîm ve nehnu eqrebu îleyhî mîn heblîl werîd Xwedê ji vê vê tomara ji vê tomara jê nêzîktir Xwedê ji te nêzîk e Rebbil alemîn zanê tu çi dikê çi nakê. Ve în tubdu ma fî enfusîkum ew tuxfûh yuhasîbukum bihîllah Çi bi nefsê te do heye û me bînê meselen dilê te û aqlê te çi heye Rebbil alemîn zanê Subhanallah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biîznihi ye'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum we la yuhîtûne bişey'in min ilmih. El-îhate feqet lillah. Allah ehate kulle şey'in ilme. Rebbil alemîn ilmê gindi bi gî heye, bi gî. Ehate kulle şey'in ilme. Ente la tuhît bi şey, la te'lem şey. Em tiştî nizanin. Çi qasî em zanin we hanin wela yanî îşik pir besît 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 û teb'en vê ilmî Xwedê dayî me û vê ilmî Xwedê ber me elimandî. Eyê tişt ê em zanin hîro gî bi qudretê Xwedê û bi îradetê Xwedê Rebbil Alemîn em zanin. Fe vê ilmî gişt ku yanî îşik pir besît ciz'ekî pir besît cem ilmê Xwedê Rebbil Alemîn. Qe notê hesabkirin ebeden ebeden ebeden. Subhanallah ve la yuhitune bi şey'in min ilmih illa bima şa wesi'a kursiyuhu's semawati vel erd. Subhanallah. Sakin erd çiqasî mezin e, însan çiqasî bi erdê de bimeşe, nîhayê tune ye, nîhayê. Tu ji vir bimeşe tu here, çiqas sala tu bimeşe, nîhayetê vê erda tune ye. Subhanallah. Dibê her kewkebek û her tiştekî Xwedê Rebbilalemîn xelq kirî dibê ji vê erdo bi milyon neqlo ji vê erdo meztir e. Sekin o subhanallah. Dibê çi qasî kewakib heye la tuhsa we la tued. Çi qasî kewakib heye la tuhsa we la tued. Ezman çi qasî mezin e, heft ezman çi qasî mezin e, çi qasî melaîke tê de hene, erd û ezman û vê tiştî yanî heva tiştikî ciz'ikî besît besît besît. Bi qudretê Xwedê Rebbil Alemîn û bi îradetê Xwedê Rebbil Alemîn ê tiştê di Xwedê xelq kirî nakevî mêjî însên. Pêxember aleyhî selat we selam wextê çû Îsra û Mirac sekir melaîkok heye dibê lewî semawatî wel erd wudiat beyne yedey hazel melek lekanet ke heleqetin muelleqa. Ya Allah! Çiqasî erd û ezman mezin e, çiqasî kewakib hene, çiqasî melaîke hene, çiqasî mexlûqat hene, dibe erd û ezman û vana giştiko heger windînin ber destê vê melaîko ê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dî wextê Îsra û Mirac dibe sankê hana yanî qaserî gîstîrik te dînayî ber destê vê melaîko erd û ezman û mexlûqat. Subhanallah! Sekin heva melaîke ye, fe win dibên çi ser Xwedê Rebbil Alemîn vayî mezin, El Kebîr, El Azîm, El Xaliq, El Rehman, El Rehîm, Subhanallah, dibê îlle bîma şa, wesî'a kursîyuhu semawatî wel erd, kursî di ê Rebbil Alemîn dibê erd û ezman û giştik û kursî ji gî mestir e, erş ji gî mestir e. Kursi ji gî meztir e. Hîn Xwedê Rebbil-Alemîn ji gî meztir e. Subhanallah. La ilahe illallah. Illa bima şa'a wesi'a kursiyuhu semawati wel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ê mero mehfazat dike Xwedê Rebbil-Alemîn min şerri şeytan û îns û cin ji giştiko kî mero mehfazat dike Xwedê Rebbil-Alemîn. Heva Ayet-el Kursî min ji we re tefsîr min tefsîr kir bi yanî tiştîkî pir besît e û yanî ez ji vir vir heta siba ji we re tefsîr kim xelas nabe. Subhanallah qudretê Xwedê Rebbil Alemîn. Birêd min kî Ayet-el Kursî royê heft neqlo bixwîne tiştîkî pir rind e. Manê qiçkê xwe qiçkê we ditirsin Ayet-el Kursî ser avê heft neqlo bixwînin û pêdin bilo vexin. Çîşkê bi destê xwe kin rûçkê gende bimeshînin îla xêr zalek royê heft neqlo bixwînin Ayet-el Kursî sewabê xwe pir e. Xwedê Rebbil Alemîn wa mehfazat dike ji şeytan ji cinno îla xêr zalek. Me ji we re Ayet-el Kursî me tefsîr kir. Xwedê û pêxember ji we rozî be û Xwedê Rebbil Alemîn quwetî kin me dê bi we dê jî em îbadetliqiya jê re bikin heta mirinê heta royê qiyametê Allahümme amîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.